Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana malûmî wê ye em di meha Remezanê de ne. Meha Remezanê meheka pîroz e, meheka mibarek e, meheka bi xêr û bêr e, meha Qur'anê ye. Çima meha Qur'anê ye? Qur'anî Kerîm di meha Remezanê de di şeva Leyletül Qedrê de nazil bîye. û şeva Leyletül Qedrê ji xwe şevekî pir bi xêr e, di heqê we de ayrî ayet heye. Îja em behsa şeva Leyletül Qedrê me carkê dinê bikin, em behsa pîrozbûna Remezanê bikin yanî. Niha gelî temaşevana meha Remezanê mêvanê Xwedayê Teala'yê hatiye bame. Kayca em çiqa qeder li mêvanê Xwedayê Teala dinêrin. Niha ku mêvanê me gava ku tên, çi îmkanê me heye em ji wan re xerc dikin, bi xwarinê, bi vexwarinê, bi tatiliya wesaîrê. Ev meh pir qîmetli ye. Lewra hetê Resulullah aleyhisselatu vesselam duha dikir, digot ya Rabbî tu min bigînî meha Remezanê. Yekî bîne hetê Resulullah gavak dua bike bê ya Rabbî tu min bigînî meha Remezanê, demekî ev meh meheka pir pîroz be. Niha cana hinek mexaze tiştê xwe dixin erzaniyê. Yaxud em bêjin kî cana ku mewsîm derbas dibe, mesela zivistan dixede, êdî mehê zivistanê jî dixedin, cilê zivistanê dixin erzaniyê. Cilek bi milyarkî be îca bide bi peyserî didin. Qazaxa, paltoya, botek me dixe piyê xwe. Aynîsî cilê havînê îca ku dibe serê zivistanê, îca ewan jî bi erzanî didin. Çunki wê bimîne heta salka dinê, halkî bike pere bifroşe, jîra daha kar e. Adêja gelî Müslümana, gelî bawermenda vê mehê jî meha Remezanê, meha pîroz e, meha ku hetê Resulullah dibe ya Rabbî tu min bigînî meha Remezanê, xêrek em ê bikin li bar Rabbî alemê wê pir bi qîmet be. Çima însan zanin erzaniya çêkin, Rabbî alemê nikare çêke qey duayekî me, xêrekî me, selawatekî me bi hezarî qebûl bike. Wê bike jî înşallahu Teala. Heta cana îro dewra teknolojiyê ye, mere tişta dibîze, taqîb dike, eger televizyonda, eger di telefonda, di înternetê de dibe wela li filan bajarî filan tişt erzan e, tedê em ê lêxin, ji virê herin wê derê wî tiştî bikirin ji bîne ku erzan e. Hele hinek însan araba dikirin mesela, 1000 kilometreyê dixe, 1500 kilometreyê dixe çi bajarê dinê, wê erebe ji wirê dikire, tîne dibe wela me pirsiye, ew kiriye, lêkolîn kiriye, ew erebe ji virê 5 milyar erzantir e, 10 milyar erzantir e, lê dixe diçe tê, wê erebê tîne. Îja pekî gelî Müslümana em gavak dikeve xeberdanê em tev dibin elhamdülillah ez Müslüman im û em tev jî cennetê dixwazin. Cennet jî wisa rehet nîne. Her tiştekî bedelê wî heye, bedelê çûnina cennetê, ewla wî baweriya bi Xweda ye, baweriya bi Hazretî Muhammed Mustafa ye û bi îbadet heye yanî. Îja îbadet ji xwe salig 12 meh tê kirinê û daîme ger em bikin, heta Xwedayê Teala di Qur'anê Kerîm de di paşiya ayetê de, ayeta paşî de dibe Bismillahirrahmanirrahim ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakîn. Dibe ji Rabbê xwe re îbadet bike heta nefesa paşî. Çunki hetê Resulullah aleyhisselatu vesselam dibe kesê ku di nefesa paşî de la ilahe illallah bêje vefat bike, ew însan ehlê cennetê, yanî îmanê xelas dike. Îca gelî bawermenda vê meha anê 30 roj e, eva îro roja 11 ye, eva 11 rojê çû, êk rojî girtin,
şora خیر kirin, şora sedekadan, şora Kur'an'ı خوندن, şora şevli müzakirin vesaire avan keyf kir. İca geli eku nagirin, un jiverin tobe bikin, un jiverin sefe eku limeştkin, sefe eku roji digirin, o jidesi o bilek bi ya Rabbi me afu ki, belki Rabbi aleme günah ve hatta ana ji afu buke. Çünkü devlet cana günah afu tikin, devlet cana عفیا دردخن خلقش حفصا دردخن 10 سال جزای ماوی دردخه ایجا عفیا ربی عالم دری وکریه ورن ام تب هفرا توبه بکن ام بال به ربی خوبا هرن ایجا و مهی ام چبکن گلی مسلمانا و مهی ممکن به ای قرآن زانبن ام پر قرآن بخوینن مها قرآنه ام دريادا جي چون ام قرآن گوداری بکن چونکی ربی عالم دبه کی بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون دبي كما القرآن الكريم هات خواندنه بسكنن جهدار بكن جبور رحمة ورب باره إجا ممكن بالمال جمع تلفزيون فكر تجيك دا قرآن هم قرآن قدري بكن أم تلفون خدا قرآن قدري بكن أم شون ريا أم قرآن قدري بكن خنا ببرا برا مهامة بوش درباسنا ممكن بقى من هندك خبردن بمهي هلا ممكن بقى مش حلقي قد شو قد وقد خبر ندن يعني كيش ما خبر ده برا بخبر بتا أما مش حلقي خبر ندن إجا أم صلواتا بكشينن اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد أم كان تزبيش خل بيجن دبيا أفضل الذكر لا إله إلا الله أن أفضل الذكر لا إله إلا الله أم حتى قاربن أم لا إله إلا الله بيجن يعني أم سبحان الله بيجن أم الله أكبر بيجن يعني ممكن به أم دم هيدا مادي خيرا بكن مادي چشمه هات إنسان هي باقنوت کی خیر که إنسان هي تریلیون کی خیر که چشمه هات أم مادي خير بكن چونكي مادي خير برچ عوامه پرتين ودا تعالى القرآن الكريم ده بكي بسم الله الرحمن الرحيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون حتاني تشتيك وددلي ودا أمبر بقيمتن عنوان ندن إيمان جدله إجا حقيقة ددلي هركز ده بلا بقيمتن ممكن بجي أم برابدن إنسان أنا هناك إنسان أنا خدا جوان راضی به خدا خیروان مزن که قولیا چیتکن اگر برنج به اگر سوار به نیسک به روم به شکر به وسایل دخنه که ددن خلقی خدا خیروان به هزاری به میلیونی قبول بکه هناك جي تشتي قالي تالي دخنه که مالسف مبديتي هناك جي تشتي نباش دخنه که يعني يا خود دكان هودا ما در باس نابه فقط خدا ناي خاپاندنه إجا ممكن به يعني دلوا وان قول يرى أم بربدن إنسانا بكي شكل مالاوي هي بكي رون مالاوي هي مها رمضانه بلكي جرى علاج لازمه بكي دخوازاره باجر كي دين قيزا ولور هربا باجر هربا ويدري با قيزا خو هربا كوري خو ياخد هربا باوي خو ديا خو ممكن به أم بربدن يعني ام قولي كي چتكن 500 مليوني ام 500 مليوني بدوي إنساني daha çetre vallahi daha çetreni belki مقارنه دي ميرك مقارنه ناخذ مثلا يعني ام هربدن يعني نها يلي باورمندا هناك انسان من دبي اخ وزلم قرآن خونده بنا من چخا قرآن بخوندنا انسان کو قرآن نخوندنا جي محقق هنكي سورة قرآن ezber zanın mesela سورة فاتحه ezber zanın çünkü ilmeşkin سورة قل هو الله أحد ezber zanın قل أعوذ برب الناس برب الفلق vesaire avanajı Kur'an'ın سورة Kur'an-ı Kerim endiriş سورة Bakara 24 pele سورة Enkinikji سورة Kevser inna atenakel kevser yani evji Kur'an'ı قد فرقتنا يعني كلامي خدايا يعني إجا إيكو قرآن تمامي نخوانه وانتشاز أما برا روي سد جاري دست جاري سورة فاتحة بخوينه سورة قل هو الله بخوينه سورة قل هو الله بركي بر بخير مزناوي أنجا ربي عالم بزانه چكي مزناوي خدايا تعالى درد خ ميدانني قل هو الله أحد بجا خدايا كه يعني دور داد بين خدا حاتية يعني دياوي هي نباوي هي نجي خدا تعالى كسي آنية الدنيا مثلا يعني حتى رسول الله
زمانê xwe da gava ku sahebiya dişand cîkî yekî dikir mezinê wan digot mezinê wan îmamî û tê pêşa wan jî hûn ê li kur be hûn ê li mêj bikin îca dîsa hineka dişîne seferê yekî hafiz Qur'anê jî ew însan hafiz Qur'anê jî yani ayetê heta wê çav ku nazil bûne teva ezber dizane wî diçin ku vana diçin tên evana tên bahete Resulullah şikayeta wî însanê dikin wî sahabeyê dikin dibe ya Resulallah dibe wala me çiqa li mêj dikir dibe li mêj de sûretê qul huvallahu ehad Allahu semed dixwin me ja şeveqê jî ê Megreb jî ê eşa dene nîv û esê me re bi dizî dixwîne û ê van her sê li mêjê dinê bi deng tê xwendinê dibe qet sûretê dinê nedixwin hinkî Qur'anê dinê nedixwin digel ku hafiz Qur'an bû jî îca heta Resulullah gazî dike ke jê pirsir bê te tişkî wiha kiriye dibe belê belkî dibe te çima hinkî tişê dijî nedixwin hinkî ayetê dinê sûretê dinê dibe ya Resulullah dibe wala li ba min dibe sûretê qul huvallah manayî pir mezin e ez pir sûretê qul huvallah hez dikim loma ku min viya xwendiye heta Resulullah dibe ev sûretê qul huvallah wê te bive cennetê îca gelî bawermenda gelî Müslümana ê ku Qur'anê tamamıyla nizanin pir qul huvallahu ehad Allahu semed bixwînin mesela qul huvallahu ehad Allahu semed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad yani ew sûretekî wa kirnike mesela qul eûzü bi rabbil felaq qul eûzü bi rabbin nas wê xêrekî pir mezin ji we re were mesela îca gelî temaşevana feydê Remezanê pirkî pirin em jê fehm nakin îca tiştek ku em jê fehm dikin dehe feydê wî ez viya bêjim yek jê feyda wî heye ji saxiliqa me re pir feyde ye ji vücuda me re feyde ye niha li canê me de organ hene em bêjin qelb e em bêjin mêjî ye em bêjin girçikin kezebin mîde falan evana yazde meha dibetilin em hema dixwin evana jî îşlema çê dikin di wan xwarina da çiqa xwarina ku em dixwin jî mêjî me jî dibete dibe viya şorbe ye ev ya kelandî ye ev ya cemidî ye heta mêjî emir nede vanê dinê nizanin çi ye mesela çünkü doktor ku bazan mêjî dikin aqilê me re disekine yani mesela ku heqa ew ye niha salê carkî em xaniyê xwe badana dikin temîr dikin salê carkî em ereba xwe dibin temîrê em temîr dikin îca em salê carkî jî em bedena xwe jî temîr bikin yani heta bilim însaniyê Japonya yekî meşhûr e navê wî Yoshinori Ohsumi ye rabiye li ser saxiliqê lêkolîn kiriye li ser meha Remezanê lêkolîn kiriye dibe tiştekî muazzem hev ya gavak însan rojî digire wê mehê hucrê însan ê zeîf dimirin ê nû çê dibin ya tê gotinê otofajî îca dibe İslamê heyret mame İslamê hê wê çaxê heta ana ji bo saxiliqa însan tiştekî muazzem çêkiriye rojî tiştekî muazzem e yani însanê ku rojî digire saxiliqa wî muazzem çê dibe yani îca ev ya tiştekî muazzem e ku em rojî bigirin em hem sevab kar dikin xêr kar dikin çikî xêrê yani van xêrê dinê ku me re dike sabî bêlîne ama xêra meha Remezanê nebêliye Xwedayê Teala ew ancaq bide îca feydeka dijî heye niha meha Remezanê mêvanê Rebê alemê hatiye bame eger ku di vê mehê de em mêvanê Rebê alemê xweşik lê binêrin em îkramkî xweşik bikin yani em rojî bigirin em selawata bidin em Qur'an bixwînin vesayre vesayre a del mahşerê em ê jî bibin mêvanê Rebê alemê îrok em mêvanê Rebê alemê xweşik binêrin wê Rebê alemê jî di mahşerê de xweşik li me binêre yani îca heta ji me were em vê mehê de başî bikin em xerabiyê nekin me dilê kîş dibe em herin xwe bavêj neke bira me efû bike em herin ziyaretê extiyara em herin ziyareta nexweşa özellikle ê ku dê û bavê wan ne li ba em herin ziyareta dê û bavê xwe bira dihayê dê bava werin ji bo ku dihayê dê bava qebûl bibin Xweda Teala jî me efû bike hûn tev bimînin di xêr û xweşê de hûn temam emanetî Xweda bin